Yanî wek Partiya Çep ji destpêkê de Partiya Çepê Kurd li Sûriya me dîtin eno ev hilbijartinê hanê cara yekemîn di bin îdara rêveberî Kurdî çêdibe. Ev hilbijartinê hanê labud in hinek astengî hebin lakin tiştêk me dît di hundirê emeliya întîxabata di hilbijartinê de bi rastî bi rengekî gelekî selis û bi rengekî gelekî durust hat derbaskirin û em wek partî daketinê bi lîstak serbixwe û me yanî li cem me îtîbar dibû ev merekak siyasî ye û me maresa heqê xwe kir bê astengî bê zehmetî li hemû menatiqa û me yanî mureşehê xwe jî nêzîk 40 mureşehî me daxistin di kantona Cezîrê de li cem me yanî netaicê wê jî li gor teweqeata wê mirdî bin. Ev tiştek ana bûye tecrûbake, ev tecrûba hanê li cem me cihê hurmetê û teqdîrê ye û Kurd bi nisbet senadîqa jî bi rastî miletê me jî baş hatin ser sindoqa belkî nisbe nikarim bihedînim lê nisba gelek mezin bû zêdeyî teweqeata bû. Tiştêk hatî kirin heta niha tiştekî gelekî baş e ana ferza eswata ye. Ferz jî bi rastî ji qîbel kesn muhayîdin û musteqil in, yanî eleqetê wan bi ehzaba, bi kiyanatê siyasî, bi kutela ebeden tune ye. Saziya ziman e, saziya ziman kesê serbixwe ne, kesê musteqil in. Ew jî karê xwe dikin bi gelek nezahet û bi gelek paqijî. Hêviyê me ew in. Ev tecrûba hanê gihatî kirin ji xwe ez di baweriya min de cihê xwe di nav gelê me, di nav miletê me digirt û sûretek û întîbaa xweşik jî da alemê û kesê muraqib. û ev tiştekî gelekî baş bû. Em bi hêvî ne tecarubê tê de mesele yanî ekîd wê ji wilo bêtir muteqedim be û wê her kesî ji me jî fêm kir.